دەم باش خوێندەکارن هێژە ئیرۆژی ئەمێژوەرە بەحسا وێژەوانێکی کورد بکن ناوێوی قەناتێ کوردۆی قەناتێ کوردۆ li ku derê kîjan deverê ji dayîk bûye kîjan salê de ji dayîk bûye li kîjan dibistanê xwendiye li kîjan zangehê xwendina xwe berdewam kiriye çi berhemên wî hene çi qakar û xebat ji bo zimanê kurdî û wêjeya kurdî kiriye em ê hemû agahiyan bi were parve bikin. Destpêkê sala ji dayîkbûna wî di 12 meha niha 1909 de li gundê Swîsîsê yê girêdayî Qersê ji dayîk bûye. Gundê wî me got Swîsîsê yê girêdayî Qersê li wê deverê ji dayîk bûye. Xwendina wî ji xwe destpêkê de li ku derê xwendina xwe kir yani dest pê kir di dibistana Lazo de. Dibistana Lazo de jî dibistana Lazo kê çêkir kê vekir ew dibistana hanî em ê nas bikin. Dibistana Lazo di sala 1922 de li birêveberiya nivîskarê Êzîdî Ehmedê Mîrazî Lazo Hakop Xezeryan û hin dost û xêrxwazên gelê Kurd ên Ermenî li bajarê Teblîsê ji bo zarokên Kurd hat vekirin. Ev dibistan ji xwe ji bo zarokên Kurd hatibû vekirin ji xwe me got bi birêveberiya Ehmedê Mîrazî û Hakop Xezeryan û hin dost û xêrxwazên gelê Kurd bûn li bajarê Teblîsê ev dibistan hat vekirin. Di sala 1928 de bi pêşniyara Erebê Şemo 8 xwendekar 8 ciwanên Kurd ya jî em bêjin xwendekarên Kurd ji bo xwendinê dişînin Leningradê. Leningrad San Petersburg aneka navê wê. Destpêkê de di fakülteya karkeran de dixwîne. Fakülteya karkeran de di wê fakülteyê de dixwîne piştî kopdawî dikişî hindirê wê fakülteyê de dibe mamostetiyê dike. Hem mamostetiyê dike hem jî piştî dawîkirina wê xwendina xwe di fakülteyê de çi dike li Enstitûya Dîrok Felsefe Zimanzanî û Wêjeyê berdewam dike. Hem mamosteyê di fakülteya karkeran de hem jî di van beşan de beşê Dîrok Felsefe Zimanzanî û Wêjeyê de xwendina xwe jî berdewam dike. Piştî wê ji xwe gelek xwendekarên Kurd jî bi serpereştiya wî doktora xwe dawî dikin, dixwînin û bi alîkariya yan jî em bêjin bi saya berhemên wî yan jî pirtûkê ku çê dikirin gelek zarokên Kurdan fêrî zimanê Kurdî bûne. Hîn xwendekarê enstitûyê bû gotarên zanistî bi Erebê Şemo ji xwe Ishaq jî heye bi wan re gotarên zanistî çap dikir. Wala xwe bitêne çi qasî xebat dikir. Hem xwendekarê fakülteya karkeran bû bi dawî kir piştî wê mamosetî di hindirê wê fakülteyê dikir her wiha li Enstitûya Dîrok Felsefe Wêje û Zimanzanî xwendina xwe jî berdewam dikir. Em ê waneya xwe bixwînin çi di hindirê waneyê de heye. Qenatê Kurdo di sala 12 meha nihan de 1909 de li gundê Swîsîsê yê girêdayî Qersê di malbateke cotkar de ji dayîk bû. Ji xwe malbata wî jî malbateke cotkar bû. Qenatê Kurdo xwendina xwe di dibistana Kurdî ya Lazo de dest pê kir. Ya got di sala 1922 de birêveberiya nivîskarê Êzîdî Ehmedê Mîrazî, Lazo Hakop Xezeryan û hin dost û xêrxwazên gelê Kurd ên Ermenî li bajarê Teblîsê ji bo zarokên Kurd hatibû vekirin. Sala 1929 bi pêşniyara Erebê Şemo 8 ciwanên Kurd ji bo xwendinê dişînin Leningradê, San Petersburg anha. Yek ciwanan ji xwe qenatê Kurdo. Ew destpêkê dikeve fakülteya karkeran û piştî bi dawîkirina fakülteyê xwendina xwe li Enstitûya Dîrok Felsefe Zimanzanî û Wêjeyê berdewam dike. Êdî di sala 1933 de dema ku ew hîn xwendekarê enstitûyê bû bi Erebê Şemo û Ishaq Sukerman bi van her duan re du gotarên zanyariyê li ser pirsên zimanê Kurdî çap dike. Qenatê Kurdo duan salan de li gel xwendina xwe ya enstitûyê jî di fakülteya karkeran de mamostetiya zimanê Kurdî yan jî mamosteyê zimanê Kurdî bû.
پشتی داویکردنا ئینستیتوتیە لە زانینگەها لەنینگرادێ یا دەولەتێ وەکی خوێندەکاری ئاسپیرانتێ دکتۆرایێ یان ژێن بێژن خوێندەکاری دکتۆرایێ تێ هەلبژارتن و تەزا خۆ لەسەر پرسن زمانی کوردی دنویسە و لە ئینستیتوتیا ئەنتۆگرافیایێ کارێ خۆ یێ زانیاریێ ددۆمینە ئەو لە زانینگەها لەنینگرادێ دەست بۆ مامۆستەدیە زمانی کوردی دکە بالا خۆ ببینی چ قاسی ئەv مرۆڤی هان لەسەر مەزنکردنا vê karê xwe li ser xebata xwe çi qasî ket dîtiye. Di sala 1964 de dikeve beşa Înstîtûya Rojhilatnasiyê ya Lenîngradê û heta dawiya jiyana xwe li wê kar dike. Ji sala 1949 heta van salên dawiyê jî li Ermenistanê zarokên Kurd bi pirtûkên ku wî amade kiribûn fêrî zimanê Kurdî dibûn. Mirov dikare bêje ku wî bi tenê karê zanîngehekê kiriye. Qenatê Kurdo bi tena serê xwe karê zanîngehekê kiriye. Nêzî 20 kesî bi seroktiya wî ve tezên xwe yên doktorayê amade kirine. Bi serpereştiya vî mirovê han qenatê Kurdo û vî cevanî bi serpereştiya wî tezên xwe 20 kesan tezên xwe yê doktorayê amade kirine. Pişka Kurdenasiyê Lenîngradê meha duyem a sala 1950 hatiye damezrandin. Beşê Kurdnasiyê li Lenîngradê di sala 1950 de hat vekirin yan jî hat damezrandin di wê demê de. û Rojhilatnasê navdar dostê gelê Kurd Hosêb Orbêlî bû yekem serokê wê beşê. Tamam? Lê piştî çend mehan wî seroktiya wê beşê spart qenatê Kurdo ku heta dawiya jiyana xwe seroktiya wê ocaxa Kurdnasiyê dike. Beşê me got beşê Kurdnasiyê Lenîngradê vebû. Destpêkê de kê seroktiya wê beşî dikir? Qismek di hindirê wê zanîngehê de bû yan jî di hindirê wê beşê Kurdnasiyê de li Lenîngradê. Destpêkê de Hosêb Orbêlî seroktiya wê beşî dikir. Piştî wê qenatê Kurdo ew Hosêb qenatê Kurdo pêşniyar dike ku ew seroktiya wê bike. Qenatê Kurdo ji xwe heta dawiya jiyana xwe jî serokê vê beşê bû. Bi seroktiya qenatê Kurdo ev kabîneya Kurdnasiyê li pişka Lenîngradê ya Înstîtûya Rojhilatnasiyê li seranserî cîhanê bû navenda Kurdnasiyê ya herî navdar. Ev beşê got hat vekirin bû navenda Kurdnasiyê ya herî binavûdeng di hindirê cîhanê de. Ji salên heşteyî ve ew êdî pirsa lêkolîna zimanê peykerên nivîskî datîne. Bi taybetî yên bi şêwezarê Hewramî û Goranî şagirtên wî bi taybetî Profesor Zara Yusuf bi vî karî bi rûspîtî bi pêş ve dibe. Dibêjin di salê heşteyî de pirsa lêkolîna zimanê peykerên yan jî em bêjin tîpên Kurdî çawa tên nivisandin. Destpêkê ji xwe bi Kirîlî tê hatin nivisandin piştî wê êdî em bêjin tîpên Kurdî bi zimanê Latînî yan jî bi tîpên Latînî hat nivisandin. Di vê bê gotin ku qenatê Kurdo piştvanê alfabaya Kurdî ya li ser bingeha tîpên Latînî bû. Piştgiriya ku zimanê Kurdî bi tîpên Latînî bê nivisandin ne bi tîpên Kirîlî. Ji ber bi zehmetî ew dengê ku em ana pê diaxivin zimanê Kurdî de bi zehmetî derdiketin. Ji ber vê jî herdem piştgiriya nivîsa bi tîpên Latînî dikir. Ew di wê baweriyê de bû ku alfabeya bi tîpên Kirîlî bi zorê li stûyê Kurdên Sovyetê pêçane û çi qas zû ji wê rizgar bibin ew qas baş e. Digot bi zorê ew li stûnê zimanê Kurdî pêçane û çi qasî em jê rizgar bibin wê ew qasî baş be. Wê bi xwe jî bi alfabeya Kirîlî û Latînî dinivisand. Di pirtûkên xwe yên zanyarî û tekstên nivîsên Kurdî de bi tenê bi alfabeya Latînî didan û digotin. Çi digot? Digot siberoja zimanê Kurdî alfabeya bi tîpên Latînî ye. Gotinek wî navdar heye dibêje siberoja zimanê Kurdî
الفابەیە بتیپên لاتینیە دگوتن پێشەرۆشێ de یان jî siberoja zimanê Kurdî divê bi tîpên latînî bi ne bi tîpê kirîlî got pê wê çaxê de nivîsandin. Dema ku bi peymana 11 Adarê sala 1907 li Slêmaniyê zanîngeha Kurdî vebû wê çaxê de sala 1907 li Slêmaniyê zanîngeheke Kurdî vebû ji bo xwendina korseke li ser zimanê Kurdî qenatê Kurdo ve xwendin Slêmaniyê ew gelekî şa bibû. Armanca wî ya bi salan got zanîngeheke Kurdî zanîngeheke Kurdî de li ser zimanê Kurdî semîneran bide pêk dihat. Armanca wî duwê demê de pêk hat. Dema got wê zanîngehê ew vexwend yan daweta wî dawet kirin got korsek li ser zimanê Kurdî bide yan jî em bêjin astin zimanê Kurdî bide yan jî korsek li ser zimanê Kurdî bide wê çaxê gelekî kêfayî hat. Dixwast ku her armanca wî di jiyanê de ku her di hindirê zanîngeheke Kurdî de semînerekê li ser zimanê Kurdî bide. Destûra çûyîna wî wê çaxê destûra çûyîna wî nedan. Wî zanîbû ku ji bo kurdperweriya wî rê nadêne biçe Kurdistanê û ev yek ji bo wî bû aloziyeke pir giran. Wê çaxê pir tengezar bû ji ber kurdperweriya wî nehişt ku derbasî hindirê Başûrê Kurdistanê bibe û semînerekê di zangeha Slêmaniyê de bide. Salên cenga cîhanê ya duyem jî dema ku artêşa Yekîtiya Sovyetê ketibû Rojhilatê Kurdistanê wî pir dixwest ji bo berhevkirina materyalên li ser zimanê Kurdî biçe wir. Lê wê demê jî ji ber kurdperweriya wî rê nedanî. Divê dema salên cîhanê yê duyem jî wê çaxê jî dixwest ku derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibe û berhevkirina hin materyalên li ser zimanê Kurdî bike. Lê wê demê jî ji xwe derfet çênebû yan jî rê nedanî. Di sala 1974 de dema ku Yekîtiya Sovyetê bi giştî pişta rejîma Iraqê digirt û çapemeniya di bin destê rejîmê de her dem li dijî seroktiya Kurdan dinivîsî qenatê Kurdo bi awayekî vekirî piştgiriya şoreşa Başûrê Kurdistanê dikir û li her derê siyaseta Yekîtiya Sovyetê rexne dikir. Duwê demê de dema ku di sala 1974 de ji xwe dema ku Yekîtiya Sovyetê li wê derê bû li Başûrê Kurdistanê çawa bû her tiştî bi zimanê Kurdî dihat qedexkirin. Duwê demê de ji xwe qenatê Kurdo ew rêbazên wan rêbazê Yekîtiya Sovyetê û hem jî rejîma Iraqê duwê demê de bi awayekî vekirî rexne dikir. Di sîvyekê meha niha 1985 de dilê vî mirovê mezin rawistiya û jiyana xwe ji desta. Ji xwe mirina wî sîvyekê meha niha 1985 de. Gelek berhemên wî hene em ê hin berhemê wî bînin ser ziman. Zimanê Kurdî rêzimana kurmancî 1957. Ferhenga Kurdî kurmancî Rûsî 1906. Berandekirina rêzimanên diyalektîka Kurdî kurmanciya jor kurmanciya jêr 1973. Ferhenga Kurdî soranî Rûsî tevî zara Yuspovayê 1983. Tarîxa edebiyata Kurdî beşa 1 1983 beşa 2 1985. Gramêra zimanê Kurdî 1909. 12 varyant mamûzîn 1996. Zarokên Kurd li welatê Sovyetê bi pirtûkên wî hînî zimanê dayîkê dibûn. Heta salên 1990 deh pirtûkên wî yên waneyan li Ermenistanê hatine weşandin. Bale xwe bidêne çi qasî xebat ji bo zimanê Kurdî kiriye destpêkê de gelek zarokên Kurda li Ermenistanê bi saya pirtûkên wî fêrî zimanê xwe bûn, fêrî zimanê Kurdî bûn. Gelek berhem ji me re afirandine, çêkirine û heta roja îro jî em li wan vedgerin. Gelekî ev insan ket daye westiyaye heta got xwegiyan diye vê asta ev navê navdar got çêkiriye ji xwe re. Di dawiya waneya
گرێدایی وێژەوانی کورد قەناتێ کوردۆ لێکۆلینێک هەیە لێکۆلینێدا دەبێژن قەناتێ کوردۆ ji bo bi xwendinkerina zimanê zarokên gelê Kurd û pêşxistina wan çi xebat kiriye ji bo bi xwendinkerina zarokên gelê Kurd û pêşxistina wan çi xebat kiriye ji xwe me got bersiv jî çi ye di hindirê waneyê dî me ev şîro vekir ji sala 1949 heta van salin dawiyê jî li Ermenistanê zarokên Kurd bi pirtûkên ku wî amade kiribûn fêrî zimanê Kurdî bûn bi pirtûkên ku qenatê Kurdo amade kiribûn fêrî zimanê Kurdî bûn bersiva pirsa jî me da hêvîdarim waneya we baş hatibe şîrovekirin spas ji bo we